Jineke 19 salî bi navê Şîrîn Nûrî Oso li navçeyê Dindirêsê nahiyeyek Efrînê ye di mala xwe de hate kuştin. Kuştî hatiye dîtin. Şîrîn Nûrî Oso piştî ku hatiye îşkencekirin, hatiye gulebarankirin di cih de hatiye kuştin. Apê Şîrînê Abdo Oso ji Rûdawê re got li ser wê bûyerê hevjînê wê yanî hevjînê Şîrînê ji aliyê hêzên emnî yên Sûriyê ve hatiye girtin. Şîrîn ji gundê Remadana Cindirêsê bû. Li gordarî niştime. Şêrîn qîza min e. Edêka Şêrînê me. Min 4 sal li min dayî vana ne min temik jê dî ne weqa zilme dikirin zilim dikirin. Min edê çû kukiya digot bi sebir bi sebir bi sebir bi ser dayî kuştin hîn wêje ji min re belo kirin ne qenetê rûda Gel çi qodeng kim ê vana min kirî pojê netê. Ya Reb tu heqî min ji vana bibe. Ya Reb tu heqî min ji vana bibe. Ya Reb tu heqî min ji vana bibe. Lekê kudarim ley. Lekê kudarim ley. Lê şêrîna min e, lê delala min e. Xwe da nekir bi nav me ro nav xwe kir gênde ro û pir gênde Hoş Tirkiye hotî bîda û 5 sal birine vî dema hotî nobî em herin. Biro kî min de yekî de heye nobî em herin meriyê xwe zere dikin. Memnû e ne bi merîkê xwe ro ne bi xokit xwe ro ne bi keskî ro. Derin seyrono derin dewoto derin dero vê mexlûqo qenyet hepsê sêdnayê de ye. Kok bernodin. Bes mo çi esbo be noko ê ke vê qîşkê bigirin ê ke ê ke werê kuştin.